Şewtandina zeviyên çandiniyê cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ya herî dawî jî sedan donûmên genim û ca li bajarê Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê hatine şewtandin. Ji derên xwecehî ji nava bajarê Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê taybet ji arkêra ragihandin, duhdanê esrê agir bi zeviyê genim û cihê gundê Şoxan li başûrê bajarê Kobanê ket. Di encama wî agirî de bêhtirî 103 donûm zeviyên cotkarê Kurd şewitî. Her li gorî heman jêderan ku ji arkêra eşkere kirin ku bi alîkariya xelkê gundê navborî ew agirê ku bi gundê Şoxan ketibû û bêhtirî 103 donûm zevî şewitî hate vemrandin. û serbar kirin ku dema welatiyê bi navê Reşîd Eyûb yê temen heftê salî hewla vemrandina wî agirî dikir li ger traktora xwe şewitî. Her wiha jêderan dane zanîn ku ji bilî şewtandina zeviyên cotkarên Kurd li gundê Şoxan li başûrê bajarê Kobanê hejmarek xanên ajalan jî di encama wî agirî de hatine şewtandin. Di dema dawiyê de li herêma Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê bi sedê donûmê zeviyê genim û cihên cotkarên Kurd hatine şewtandin ku bi sedema vê şewatê ziyanên maddiyê mezin gihişne xelkê deverê.